Helkefta hatina Cejna Qurbana Pîroz çend rêveberiyên parêzgeha Duhokê planên xwe bo rojên bêhnvedanên cejnê ragihandin. Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê di kongrekê rojnamevanî de plana xwe aşkera kir. Plana me ya Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê pêk hatiye ji beşê çareseriyê ku li sinorê qeza Duhok û Akrê û Zaxo herî kêşan pênc tîmên pênc bingehên saxlemiyê dê di vekirê bin bo pêşwazîkirina nexweşan, seray vê çendê jî hemî pişkê tangaviya li nexweşxaneyên giştî li van qezayan dê di vekirê bin. Dîsan li qezayên dêtir seray vebûna pişkên tangaviya û holên zarokbûnê her qezayekê sê tîmên saxlemiyê dê berdewam pêşwaziyê li nexweşa kin. Me tîmên gerokên saxlemiyê me sîh tîm dê hebin, 18 tîm berdewam dê di nav gerek û kolana de bin û dîsan cihên seyraniya bo pêşwaziya nexweşan her haletekê hebîtin xelk û dîsan seyranî şên peywendiyê bi 122 bikin û ekser tîmên saxlemiyê dê tewara wan şin. Dîsan 12 tîmên diyên saxlemiyê dê li berokên şerê bin. Her wisa Rêveberiya Hatinûçûna Parêzgeha Duhokê jî plana xwe bo cejnê diyar kir. Bi helkefta heft rojên bêhnvedanê û roja Erefatê û heta cejn bi dawî bitin cejna qurbanî, hemî karmendên hatinûçûnê dê di amade başê de bin. Li hemî trafîklaytan de dê polîsê hazir bitin di xizmeta welatiyan de bîtin. Kamîra û radarên zêrevaniyê bi sistemê şev û roj cêgir û dîsan standkirî û herwesa bi tîmê rêkên gerok wekî tîm dê di xizmeta welatiya de bin. Ji ber ku hemî dema rîdan çêdibin eger û ser çawê wê bo lezhajotina şofêrî dihête zivrandinê. Herwesa her trompêleka bihête desteserkirin nayête berdan heta cejn bi dawî bitin, pêdaçûn dê piştî cejnê bitin. Bila cejn nebîte delîve ji bo encamdana serpîçiya. Anku şofêr bi cejne û lêborîne û dê bi keyfa xwe êmo çim nexêr. Çunkî gele cara azadiya me di şofêriya dê bite tawan, bite karesat, bite bûyerin diltezîn. Hêvîdar in li hemî welatiya, xwişk û dayik û babên hêja û biha giran, li çi şînî û li çi taziya li mala peyda nekin. Girîngiyê bidine tewerê hatin û çûnê. Bila cejn bi xweşî û serferazî derbas bîtin, babetên dî, dadgeh, goristana nexweşxane neyê net nav vî tewerê henê de. Her bi heman şêwe bergiriya bajêrvaniya Duhokê jî plana xwe bo cejnê ragihand. Pênc hal bingeh me yê diheyn, ew bingehê di berevaniyê bejûrê Duhokê yê di agirvemirandinê, ew jî efserê wan û li ger polîsê di wan dê amade bin bo van çand roja ka jûsin. Her wisa me hinde tîmê diheyn, me tîmê me yê di niqovana jî me yê diheyn, ev tîma jî wek bijin xewas li van rojê rojê cejnê de pênc dever me yê diheyn li Sêmêlê û Zaxo û Amîdiyê û Şêla Dizê û Akrê û Duhokê ev devere ew ê li Aflê heyn. Ew ê li mintiqa ew ê di geşt û gozarî lê li amade bên vêrê ev tîmê di me yê li gerok de di vêrê amade bên bo her rîdaneka çî bîtin di qurbanan bîtin. Her wisa tîmê di me yê heyîn tîma înqadê jî ew ê bi qurtarkirinê jî eku jî bi xwedê neketin trombêleka hatinçûnê jî wergirîtin jî ev jî kel û pelê di xwe dê şêt xelkê xilas ket bi. Dezgehên mîrî li Duhokê dixwazin xelk pabendî rênma û yasayan bin ji bo parastina giyan û samanê hevwelatiyan li rojên cejna Qurbana Pîroz. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.